لستانبول پشتی دستوردایینا پارێزگەریە باژێر بۆ پیرۆزباهیە جەژنە نەورۆزê لوولەبەتا لە دکانên cilên Kurdî lê tê dûrutin û firotin zêdetir bû. Bi mebesta pîrozbahiya cejna Newrozê gelek Kurd berê xwedan wan dikanan ku bi şal û şepek, kiraz û fîstanên rengîn hatine xemilandin. Boyna Newrozê pir mühim boyna jinê Kurd. Em jî hatin nemêzekin boyna Newrozê em ê cilê xwe xwekin Newrozê de. Amadekarên cilûbergan dibêjin ji ber ku destûra pîrozbahiyê nêzîkî roja Newrozê hate dayîn, daxwazên bo cilên Kurdî ji neşka ve ji ser hev dihat. Gelle talep çêbûn. Li şal qumaş bi şal û şepek talebiyan zaf gelek hene xweşin. Ji Ewropayê jî dixwazin, Ewropayê jî talep zêde bûn, siparîşa hildidin. Gelekî xweş dişîne were sipariş. Ji xeynî Kurdan di nav kesên ku tên cilên kurdewarî dikirin de pêkateyên ciyawaz jî hene ku kêfa wan ji cilên Kurdî re tên. Ben üniversite zamanında Beriya çend salan dema min li zanîngehê dixwand ez çûbûm Newrozê û li wir cilên Kurdî bala min kişand. Ez bi xwe nekurdim. Ji bajarê Rîzeyê me. Cilên Kurdî gelek rengîn û xweşikin û ji bo Newroza îsal ez ê li xwe bikim. iştir. Hatta birçok arkadaşımın üstünde hani Sala borî ji ber pandemiyê Newroz li Stenbolê nehatibû pîrozkirin, îsal jî bi şerta pabendbûna rênimayan û bi cîanîna kontrolên tenduristiyê, bîstê adarê li qada Yeni Kapiyê ku mezintirîn qada Stenbolê ye, cejna Newrozê dê pîrozkirin. Ercan Da, Kurdistan 24, Stenbol.